Dema xweş be xwendekarên hêja, careke din em werene bi waneyekî nû ji branşa erdnîgariyê ji xwe weke pirtûka refa ya amadeyî sisê. Ji xwe weke em di beşê duyem de ne, ji xwe me got di beşê duyem de weke mijarê nexşenasiyê em digirin dest. Ji xwe waneya çûyî em bêjin me torên hêmayek em bêjin beşek ji beşên nexşenasiyê bû ew jî toreyên erdnîgarî bû. Dor de torên erdnîgariyê, torên erdnîgariyê çi ne? Xêzikên rêgezên yê em bêjin çawa çêkirin, çi bandorê lê dike hem li em bêjin hêmayê wê yê sereke ew jî xêzikên dirêjahiyê û guroverên paneyê ne, her yek ji taybetiyên wan yê sereke çi ne? Ev me girtibû dest îro me berdewam bikin mijarên yên nexşenasiyê û ji xwe ya sereke tê de ag ew jî hêmayeke ji hêmayê weke tora erdnîgariyê hêmayeke ji hêmayê ya naverokek ji naverokên yên bîrkariyê ew jî ji xwe pîvank e. Ji xwe me di wir de diyar kiribû ku gelek Di tora erdnîgariyê de me gelek karîger hene bandorê li çawaniya yan alîkariya ji bo weke bandorê toraya a erdnîgariyê dike yek ji wa jî pîvank be. Ji xwe me di dîsa jî me di weke di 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 gelemperî û hilbijartinê de a karîgera sereke a bandorê Em ê kijanê ji wana di nexşeyê de bi kar bînin gelemperî an jî hilbijartin ew jî pîvank e. Ji bo lo pîvank xala sereke, hêmaya sereke ya di nexşeyê de ya go bê wêna tu nexşe çênabe ango wêneya ko gi yan jî awêneya ko gi pîvank bê pîvank be navêna nexşê. Ji ber nexşe bi awayekî hev Hevseng di navbera em bêjin nexşeyê û erdê de heye. Ji bo li îro pîvank. Ji xwe berê jî di di wêne waneyê çûn ê gime go ê gime em bêjin me bi dest me dabûn ji we weke ka pêvank me hêmayê pê ê bîrkariyê me Me dabûn destnîşankirin, ji xwe me pîvank jî pênase kiribû. Di gelek cara de jî dubare bû. Ji xwe weke me got ew pîvank pênaseya wê na ew em bêjin rêjeya me got rêjeya piçûkkirina dûrahiyan û rûberan ser nexşeyê. Evaya evaya a piçûkkirin, rêjeya piçûkkirinê. Rêjeya Çûkkirina dûrahî û rûberan li ser nexşeyê. Ango me ev nexşeya hanê a herêmekê ye. Ji xwe ev herêm wek wek wêne wek ev nexşe wek a wêne piçûk e ji ji erdê. Ev me erd gişt cîhan gişt me xistî vê gogê de. Me piçûk kiriye. Me çend derva piçûk kiriye? Bi hezar carî, bi milyon carî, bi deh milyonan çend dera piçûk kiriye ev aya wateya pîvankê ye. Me bi çend cara piçûk kiriye. Ev aya wê ne. Ji xwe wê deme di wê demê de ji xwe wê em jên têkiliyek di navbera rûbera a erdê yan dirêjeya erdê û a nexşeyê de heye ji ber ev nimandina wêna ye. Yanî li gorî wêna biçûk dibe. Yanî dirêjehî dirêj be vaya dirêjtir be, kin be wê hintir be. Em mînak kê bidin? Weke mînak em em wateya wêna diyar bikin. Yani em bêjin gava ge em bêjin nexşeyek cem heye pîvanka wêna em bêjin pîvanka wêna yek ser milyonî be mînak. Em bêjin pîvank cem heye pîvank cem heye nexşeyek cem heye pîvanka wêna yek di ser milyonî. Çi wateya vê nayê? Yani gavan vêna bibînim çawa bixwînim? Wate pîvangê heye. Ango yek santîmetr li ser nexşeyê çi qesî dinimîne milyon santîmetrî li ser yani her li ser nexşeyê li vir em bêjin pîvanka vêna ev aya milyon be ji xwe meztir e gelekî lê mînakek em bidin. Ango her santîmetrek li ser vê dekê Çi qeyse ye dinimîne milyon santîmetrî li ser erdê ye. Em bêjin her. Evaya wateya wê na ango wateya vê pîvangê çi ye? Her yek santîmetr li ser erdê li ser nexşê burin ne her yek santîmetrê yek milyonek li ser erdê ye. Ango ji xwe li ser erdê em ne bi santîmetra em em kîlometra ye. Demek ki ev aya çi qey çend kîlometre? Her em dibêjin ji xwe em dizanin ku her kîlometreke 100,000 santîmetre. Ji bo lo em ê çawa bikin vêna? Em ê belavî 100,000 bikin. Ev heye ji santîmetre ji kîlometre ji santîmetre ta kîlometre. Neqeba vat 100,000 heye. Ji bo lo dibi çi qês? Yani her yek santîmetre dibi çend kîlometre? Dibi 10 kîlometre. Saetê. Ji ber 5 0 bi 5 0 dirin dibîn 10 kîlometre. Evaya wateya pîvankê ye me bi dest xist. Baş e çi bandorê li pîvankê dike? Ango em ê kengî pîvanka me mezin be, pîvanka me biçûk be. Di vir de em vêna şirove bikin ji bo tevlevîk di vir de heye. Pîvanka biçûk û mezin çawa? Yani ana ge em bêjin yek ser milyonê ev pîvankekî wilo ye. Ge em bêjin yek ser hezarî. Kiya mezin e? Ev mezin e. Ev ya biçûk e. Ji ber parana pîvankê, parana wê na çi qeysî biçûk be wê hev qeysî mezin be ji ber berevajî wê. Berevajî jor e. Ji bo li evaya mezin e ev biçûk e. Ji bo li di herêmên gava em dibêjin pîvanka mezin Ango gelekî hûrbînî tê heye. Em gelekî teşeyê awêneyên diyardeyên wêna bêtir bi awayekî zirav û hûrbînî bêtir em tên destnîşankirin, tên diyarkirin. Lê di a mezin de herêm mezin e lê gelek sînor, diyarde di awayê hûrdînî ziravî nayê xuyakirin. Çi bandorê li vêna dike? Yanî em ê kengî wê nexşeya me, em ê pîvanka yêna biçûk kengî a mezin. Gelek mijar di bandorê li vê tiştî dikin. Bingehên hilbijartina hilbijartina pîvankê. Yani em dixwazin pîvankê hilbijêrin çi bandorê li vê dike wê çi be. Yeka sereke jê em bêjin diyarde bi xwe ye, cûreye diyardeyê yan jî em kar bêjin cewherê diyardeyê. Mînaka wê em bêjin. Gava em bixwazin pîvankekê em bêjin ji ji avakirinê re yanî plansaziya avahiyekî karîgerekê re em jî jin krokî yan jî mînak a hersî em bêjin hersî dûrahî yanî dirêj dirêjahî û pehnayî û bilindbûn a tiştekî hebe ji xwe em krokî cem me hene yanî ne bes bi awayê em bêjin rû erd bi awayê teşeya wê jî xuya be Ya di valahiyê de em vêna çi bikin ji xwe ji em ê di vir de divê em ziraviyê wê derxin. Yani em dixwazin avahiyekê em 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 çawa bikin em plana wê derxin. Avahiyek cem me heye em dixwazin em dixwazin plana wê çêkin, plansaziya wê. Yani ev çawa yani evaya çawa em bêjin di hundirê wê de çawa ode hene em bêjin Yani karîgerek be wê li ku de cê kar be wê li ku cê vehesinê de be ku dirê wala be ji bo em nas bikin her yek çi qey semetre ye divê evaya pîvana wê mezin be. Divê pîvana vêna mezin be. Lê em bêjin em dixwazin herêmên çandiniyê, herêmên avhewayê li herêmekê em diyar bikin. Curê avhewaya Evaya gelekî hûrdayî tê ne pêwîst e. Ji bo lo bi em bêjin bi pîvankekê me biçûk tê diyarkirin. Ji bo lo em dikarin bêjin ê avahiyan yanî diyardeyên biçûk. Em dikarin bê ê avahiyan diyardeyên biçûk yan em bêjin weke avahî wek plansazî yanî Evaya bi pîvankên mezin tên destnîşankirin ji bo em. Gelek ji ber ji ber wexta çêkin heta ge ê kesê gotê vêna çêke vê avahê çêke heta cana jî santîmetre jê gerekin ji bo em bêjin xwarî nekevê dê û avahê xuşkayî bê bi piskêk têşê nebin. Ama weke em bêjin herêm bin wek herêmên çandiniyê em bêjin herêmên yên avhewayê ê germahiyê ev bi pîvankê biçûk tê destnîşankirin. Ji ber ku nefqêsî ew ew siraviyê wê sînorê wê ne gelekî giring e lê em giştî dixwazin ev herêma han di kud belav e. Mijareke din ya ku bandorê li destnîşankirina pîvankê dike ew jî rûber e. Çi yanî rûber? Ango mezinbûn û biçûkbûna rûberê. Gava ku herêma herêma ku em ê nexşeyê jê çêkin em bêjin biçûk be em neçar in ku pîvankekê em bêjin mezin bi kar bînin. Ji ber ev herêm biçûk e wê gelek ji bo gelek diyardeya derxin mezin dibe ji ber ew em ê mezin bikin diyardeyê tê de wê bêtir bide. Ango herêmek herêmek rêbera wê na biçûk ew yan ne berfireh yani teng em ê pîvanekê mezin Em ê nexşeya wê çêkin pîvanka wê na dest bi dest bixin ji ber ji bo ji bo gelek diyardeyê wê na em diyar bikin. Lê gava ge rûber berfireh be wê pîvank biçûk be. Biçûk yani jê biçûktir. Yani her yek li gor li gor herêma wê. Herêmek mezin me cîhan aniye em nikarin bi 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 pîvankê mezin çêkin wê. Gogekê ana mezin çê bi kamê çawa karibin ji xwe bi kar bînin çawa karibin bi awayekî kirdarî pratîk em karin bi kar bînin çê piskêk wê heye. Herêmeke mezin e em dixwazin nexşeyek gêr çêkin bi pîvankê mezin wê bidike kamê çawa bi kar bînin. Piskêk wê heye ji bo lo di hêsankirinê de pîvank biçûk jê divê. Ya ya a dijî hêmayek dijî bandorê karîgerek dijî bandorê lê dike ew jî rû rû erd e. Çawa rû erd? Mebesta me jê rû erd çi ye? Yanî bilindbûn û nizmbûn. Yanî awayê wêna. Di herêmekê de gi gelek xwahrî tê wê herêmê de hebin yanî derin bilind derin nizm derin gelekî hene çiyayî ne em bêjin wek herêmê çiyayî evaya em çawa em neçar in ku em weke pîvankekê biçûk bi kar bînin ji ber em nikarin her tiştî çê bikin her tiştî em çêkin wê wê em bêjin ji xwe bi taybet ji bo bilindahiyê em diyar bikin ji xwe ew jî jê dibêjin nexşeyên topografîk Ji xwe ew nexşeyên topografîk em bêjin bi hêlên bilindahiyê hene ji bo destnîşan bikin ê ka çawa gem nexşeyê çêkin em va hêlan çêkin ji xwe em va hêlan di nexşeyê çêkin ji bo durahiya ji bo bilindahiyê em çêkin wê çawa bibe wê nexşe giş bibe wê nexşe giş bibe xêz nema tişxuyayê Ji ber gelekî bilindbûn nizmbûn tê de hene. Bilindbûn xalên bilindbûnê gelek in. Ji bo lo em neçar in gi di vir pîvankeke biçûk dikar bînin. Ha gi di gi di di herêmekê de weke em bêjin çiyayî yanî herê gelek xweherî xweherî di bilindahiya de hebe em bêjin çiyayî mînak wê pîvank biçûk. Pîvank biçûk. Lê gava gi rastgeh be ango herêmeke çiya kêm tê de astekê weke em bêjin hin deşta hene giş yanî em bêjin di navbera di wê herêmê di navbera xala niz ta nadim de belkî çend mitre ne. Lê di navbera wa de jî ev gelekî xwarî û hana tune ne. Wilo rastgeheke wilo dûz e. Ev kaya evaya bi em karin em çawa ku em neçar in ku em pîvangeke mezin kar bînin ji bo em tiştên wê xalên ê bilbûnê di navbera wê nade bi awayekî ziravî hûrbînî em derxin. Yana tê nexuyanî ye. Ji bo pê xuyanî kirin ev bi pîvaneke em wek eva deşt wek em karin bêjin bi pîvaneke eva deşt wek mînak Karin bi pîvanê mezin tê destnîşan. Ana em ê evana ji xwe ana em herin mijarekî din. Em çawa em ê. Ev me ev nexşeya hanê bi ev qeş cara biçûk kirî, ev herêma ev qeş cara biçûk kirî. Ew jî bi pîvankê. Baş em ê pîvankê çawa li ser nexşeyê deyn? Em ê pîvankê çawa li ser nexşeyê deyn? Ango nexşece me heye, an em pîvanka wê na em ê bêjin diyar bikin ji bo kesê givê vê nexşeyê bikar bîne, zanin bibe çawa dirêjahiyên rûberên nexşeyê ser erdê nas bike. Divê pîvanka wê ser deyîn. Baş em nexşeya me em ê pîvankê çawa ser diyar bikin. Ev jî cureyên jixwe cureyên ê pîvankê ne. Jixwe pîvank ew dîsa weke em bêjin weke em dikarin di kilîta hin nexşe hene di kilîtê bi xwe de datînin. Di kilîla a nexşeyê bi xwe datînin. Datîn pîvank çi qêse ye. Û yan hinek hin cuda li binî pîvankê cuda datînin. Awayê wê hene lê xuya ye. Em karin bêjin cureyên û awayên pîvankê. Cure û awayên pîvankê. Baş e. A herî hêsan ama cema pîvanka ya em bêjin pîvanka nivîskî ye. Pîvanka nivîskî. Pîvanka nivîskî. Pîvanka nivîskî çi ye? Yani weke biska dime şirove kir pîvank tê dibêje dijî de dibêje her yek santîmetre li ser nexşeyê em bêjin 50 kîlometre li ser em bêjin li ser erdê. Ev a nivîskî ye. Her 5 santîmetre li ser nexşeyê em bêjin 5 kîlometre li ser nexşeyê. Mînak. Em mînak bikin. Ev bi hevokekê, bi hevokekê. Ev ya nivîskî ye yanî bi bi hevokekê. Tê diyarkirin. Mînak. 5 Her 5 santîmetr li ser nexşeyê 50 kîlometr li ser erdê ye. Eva ye danî pîvank. Ev pîvank. Ango her santîmetrek ji xwe piraniya wilo danaynin. Piraniya wê dibêje her santîmetrek. Yani dibe ku nivîskî ceyîn dedîn her santîmetrek danayên her danî her yek santîmetr 5 kîlometre. Tê pîve ev dirêjeheya te çi qêse ye? Dirêjeheya te 10 kîlometre. Tê hevdanî em hevdanî 50 bikin wê bibe 500 kîlometre. Dijî de. Ji bo li avaya a herî hêsan e. A herî hêsan her kes kesê ne hoste ne pispor jî dikare xwişkayî jê sûd bikire. Wê bixwîne her qêse wê dirêjahiya xwe bipîve wê ew dirêjahiyan hevdanî ev ava ser erdê wê pê dike. A gelekî hêsan e a gelekî yan dehê a em bêjin a a xîzî pîvanka Xêzî. Pîvanka xêzî yanî wek bi xêzikê bi awayê xêzikê tê destnîşankirin. Çawa? Ji xwe we di rêbazê wê hene. Dibe ku xêzik be û li ser perçeyên wek hev tê dabeşkirin. Mînak Em bêjin xêzikeke datînin ne li vir datînin em bêjin sifir kilo sifir kilometr em bêjin yek yan jî sifir yek bêjin di du yan jî em bêjin bigorînin sat 200 em bêjin 300 400 kîlometr. Vî awayî tê şikir. Baş e, ji bo awêneyê vêna jî ji xwe ji bo ca diyarkirina ana gime. Ser nexşeyê me hat dirêjahiyek ser nexşeyê me pîvand. Mînak em bêjin ev dirêjahî cem heye. Çemek e. Ev çemê han cem heye. Ez bêm bixem dirêjahiya wê ser erdê çi qeysê. Ez ê bêm vêna pîvim ji xwe ew ji rêbazê wê hene, amûrê wê hene. Ji xwe ê xwarî baş pa çêtir e. Em ta bînin, em ta ser rewla dirêj bikin heta tayê me ev qeys santimetre dikin. Ez ê çawa bikim? Ez ê bêm dê ser vêna. Baş li vir seke 300 e. Ta li vir sekinî 300 e. Belkî ta li vir sekinî. Em bêjin tayê me, min tayê xwe dirêj kir ji vir heta li vê de sekinî. Ca ka evaya ev 200 200 kîlometre. Ev çi qeysê ye? Dibe ku ez weke dibêjin dibetîke çêkim ez ê bê ev qase yanî nêzî evaya sada evaya nêzî şixulê em bêjin kêm 50 yanî şixulê 25 ya gir bikwê be wilo. Lê di hinek nexşeyan çawa dikin dixêzika bi kar tînin û dabeş dikin. Çawa dikin? Ji bo vê pirsgirêka han derbas kin dixêzika em bêjin hevsengî hev Çê dikin wek berê dîsa em bêjin vê cudahiyê dixin navbera wa de em bêjin wek vir em bêjin ev sifir ev sed ev 200 ev 300 ev 400 kîlometr ya dibe godên mîl Ya dibe ku dê mitr. Yani li gorî pêtir kilometr bi kar tê. Ana ji bo vê piskê han cad vêna çi bike eva eva maye di vir çawa dikin vêna dabeşî wek hev dikin. Yani dabeşî em bêjin çend çar mesela çara dikin. Datîn her yek li binê wêna datîne her yek em bêjin seda wê dê 25. Cana jî hinek ciwana vêna jî bi xwe çi dikin dadîn deh. Mesela ewla dikin dadîn deh. Vê jî dabiş dikin. Ji bo ge jî ev jî a hêsan e gelekî yanî yek jimarkirin jê ne lazim hîsab jê gerek ne gerek e wê bê ew dirêjahê pêr deketî wê dên ser wê cî dibitê. Eva a xêzikî ye bi xêzikekê xêzikeke perçekirî An jî du xêzikên em bêjin du xêzikên hev hevsengî hev. Yanî bi hev re tê destxistin. Cureya sêyem ya pîvankê ji xwe ava ge bêtir bi kar tê. Cureya siya pîvankê ji xwe cureya em jê kertî ye. Pîvanka Kirtî. Tifanga kirtî ew jî yan jî hinek jê dibe jimarî. Eva kirtî jimarî çawa ye? Jimarek tê bikaranîn. Kert. Kert tê bikaranîn. Ev jî pîvangê em ji kert yan jî tê nîşankirin. Ji xwe evaya weke mînaka di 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 pênase pîvangê me got, ji xwe evaya parana wêna hertim ye para hertim yek e û parana wêna qaseya piçûkkirinê ye. Yanî mînak. Evaya weke kert. Weke kert. Wek kertek wêna heye. Em bêjin kertek ceme heye, pîvang, ceme paran û em bêjin parana wê heye. Baş, evaya hertim yek e. Û ev evaya qaseya piçûkkirinê ye. Piçûkkirinê. Ango, mînak em dijin pîvankek yek li ser 500 hezarî heye. Çi hate wê ne? Yani her yek santîmetre li ser nexşeyê çend santîmetre me got? 500 hezar santîmetre. Ango 5 kîlometre. Her yek santîmetre Çi qêjî santîmetre? 500 hezar. Ango me got her sa kilometrek 100 hezar kilometre ev sifrê hanê 500 hezar din dimîne ango 5 kilometre. Jixwe weke ewaya weke pênase hem jî em bêjin çawa pêvank tê destxistin û cureyê wêna em ê di waneya vê de em ê hewl bidin ku kamê çawa carê dirêjahiyek em ê li vêna pêk bînin li ser em ê çawa. em bêjin ser nexşeyekê dirêjahiyek heye, em dixwazin dirêjahiya wêna ser erdê nas bikin. Ji bo bikarayîna wêna di gelek warên yên çalakiyên mirovahî de em ê çawa nas bikin, ji xwe nexşeyê jî armancekî ji bê armancê wêna ev e, em ê vê çaxê pîvankê bikar bînin. Di waneya vê de em ê çawa dirêjahiya rûbera bijimêrin û hem jî em çawa pîvanga derxin li gorî em bêjin dirêjahî yên ser nexşeyê û erdê. Ji xwe weke pirsên nirxandinê ji xwe em bêjin çi bingehên me got bandorê li ser pîvangê dike me got ji xwe em bêjin cureya diyardeye weke me got navbera avahiyê û herêmên ê berfirehê weke yê çandiniyê de ev a biçûk ev a mezin ê bê dest mezin a biçûk bi dest bê xistin em bêjin weke rûber rûbera mezin Pîvangeke biçûk tê bikar anîn, rûbereke biçûk pîvanga mezin tê bikar anîn, em bêjin rûerd. Rûerd gelek xwarî tê hebin, çiya û newal û çiya gelek tê hebin. Di herêmên çiyayî de em ê pîvankên yên biçûk bikar bînin, di herêmên deşt ê gelekî xwarî tê tune ne, em ê pîvankeke mezin tê bikar anîn û ji xwe di a dua de jî em karin pirsên dixandinê cureyên pîvankên diyar bike, ji xwe me diyar kirin pîvank sê ne, me got ya nivîskî heye ya Em bêjin ya xêzikî heye û ya dijî a kertî heye. Di vî awayî de em digihên dawiya waneya xwe îro. Bimîn di xêr û xweşî de.